Fehîm Işık jî di rojnameya Welat de nivîsandiye bi taybetî balê dikişîne ser tifaqa netewî li dijî dagirkeriyan li dijî êrîş êrîşên dagirkeran bal dikişîne ser girîngiya tifaka netewî dibêje dijmin êrîş dikin lê gelê Kurd jî yekîtiya xwe hîn ava nekiriye. Dewleta Îranê di tengasiyê de ye. Piştî şehîdkirina Jîna Emînî hemû gelên Îranê, Fars, Kurd, Ereb, Belûcî û Azerî bi hev re rabûn ser piyan. Di raperînê de pêşengiya jinan li ber çavan e. Dirûşma Jin Jiyan Azadî êdî bûye dirûşma hemû cîhanê. Ne tenê ev dirûşma ku daxwaza azadiya jinan dike, her wiha dirûşma ji dîktatoran re mirin jî bi xurtî tê bihîstin. Hemû gelên Îran û Rojhilatê Kurdistanê kin û kurd bi biryardarî tev digerin, daxwaza guherîneke mayînde dikin. Ev daxwazên heyî û raperîna gelên Îran û Rojhilatê Kurdistanê bû sedem ku rejîma hov careke din êrîş bibe ser Başûrê Kurdistanê. Êrîşa roja 28 Îlonê ya ku bi dehan moşek û dronan li ser baregehên hêzên Rojhilatê Kurdistanê hate pêkanîn, bêguman bersîva raperîna li Îran û Rojhilatê Kurdistanê ye. Ango Îran bi vê bersîvê xwest ku pergala raperînê bêbandor bike û gel bi şerekî dijwar bitirsîne. Ev êrîş her wiha bersîveke ji rayedariya Başûrê Kurdistanê re ye. Ev raperîna dûmahî ji alî Kurda tiştek din jî derxist holê. Êdî eşkere dixuye ku qedera hemû Kurda girêdayî hev in. Çi Kurdek azadîxwaz nikare bi tena serê xwe ji bandora dagirker û kolonyalîstan xilas bibe. Ev yek divê ji alî hemû kesan ve bi berpirsyarî were nirxandin. Bi taybetî jî divê rêxistinên Kurd zêdetir bi berpirsyarî tevbigerin. Dibe ku hemû aliyên Kurdan wekî hev nikaribin li dijî dewletên dagirker şer bikin. Bê guman derfeta hemû aliyan ne wekî hev in. Lê hemû alî dikarin li dijî hev û du tevnegerin. Ev berpirsyariyek dîrokî ye. Divê hemû Kurd, bi taybetî jî hêzên Kurda bi vê berpirsyariyê tevbigerin. Belê, derfeta Kurda her diçe zêdetir dibe. Lê rastiyek din jî heye ku her carê neyarên Kurda dikevin tengasiyê zêdetir har û dîn dibin. Ev tê wê wateyê ku neyarên Kurda dikarin qirkirinek mezin jî pêk bînin. Çi kesek nikare bêje dinya rê nade tiştek wiha, hemû dewletên cîhanê li pey berjewendiyê xwe ne. Heta ku berjewendiyên wan nekevin xeterê, milyonan însan jî werin qetilkirin dikarin dengê xwe dernexin. Ev jî bi me dide xuyakirin ku derfeta herî mezin ya Kurda dînamîkên wan in. Divê em baş bizanin heke ev dînamîk bi aqleke hevbeş were bikaranîn çi kesek nikare pêşî li Kurda bigire. Her çar beşên Kurdistanê di bin zexta dagirkeran de ne. Divê her çar beş bi awayekî stratejîk nêzî meseleyê bibin û pêşî li dagirker û kolonyalîstan bigirin. Rêya xelasiyê tenê ev e.